Rêveberiya Zanîngeha Foratê di roja sêşemê biryara girtina kulîja wêjeyî li bajarê Hesekê ji roja çarşembê di 27 heyva duwazdan di sala 2017 de û civînên rêveberiya zanîngehê li kolîja mafnasiyê berdewam e. Ji bo guftûgoya û rewşa kulîjê û dana biryara dawiyê. Li gorî jêderan biryara girtina kulîja wêjeyî ji bo nakokiyên di navbera rêveberiya zanîngehê komînên PYD de hat û di rojên borî de 6 kulîj li Hesekê hatin girtin ji bo heman sedemê. Herwiha rêveberiya Zanîngeha Foratê her du kulîjên endezyariyê û şaristaniyê û aboriyê li texa Xwêran jî duh girt û ji bilî kulîja mafnasiyê nemaye. Rêveberê Şaxê Hesekê yê Zanîngeha Foratê Necmîdîn Hemîdî ragihandbû ragirtina dewamê li kulîjên perwerde û wêjeyî, endezyariyê û şaristaniyê û aboriyê û kulîja zanistî û çandiniyê û pizîşka diranan û girtina wan kulîjan ji ber kiryarên ciwanên şoreşger yên PYD bû. Ku hewla vekirina komîn û konfederasyonên xwe li wan kulîjan dikirin.